Çîroka Newrozê li gor gelê Kurd. Di demekî kevin de li welatê Bapîrên Kurdan pedîşek hebû, navê wî Dihak bû. Dihak keyekî pir zalim bû. Wî welatê Kurdan wêran kir. Di gund û bajarên de mirov nehiştin. Zindanên wî ji girtiyan tim da girtî bûn û celadên wî ji serbirînê nedibistiyan. Dihak bi awayekî ji xwe bawer, tim rûdinişt, zêr û zîv û kevirên buhedar, morik û mirçanên xizina xwe dijmartin, bi hespên xwe yên rêvan û esîl serbilind bû û tu kes ji xwe mezintir û di ser xwe re nedidît. Ji kuştin û wêrankirinê têr nedibû, dixwest deverên hîn firehtir werbigire û talan bike. Şevekê ji ber êşekî dijwar ji xewê şiyar bû. Gazî zana û bijîşkên li qesrê kir û ji wan re got: ji ber vê êşê dijwar xew nakeve cavên min. Zû ji min re dermanekî peyda bikin yan na ez ê serê we tebancê bikim. Hekîm û bijîşkên qesrê li laşê Dihak nerîn ew pelandin. Cavên wan li dû birînên ku li ser her dû milên wî bûn ketin. Te bi hev re matman, gotinek ji devên yekî derneket. Ji ber heta wê gavê tu kulên bi wî rengî nedîtî bûn û ne jî êşik bi wî awayî bihîstî bûn. Lê Dihak ji ber êşa xwe her bi ser wan dê dikir qirîn. Hûn çi bêçare li ser min rawestiyane? Zû dermanekî bidin min, ez perritîm, şewitîm. Hûn tebîb û bijîşkên herîm baş û şehrêza ne. Ma hûn derman peyda nekin de kî peyda bike? Hekîmekî ji wan re desta ber ji xwe û got: heta niha birînek wiha min nedîtiye û ne jî bihîstiye. Lê wa diyarê ku mêjiyê tezê dikare bibe melhema wan birînan. Belkî hekîm dixwest xwe ji berpirsiyariye xelas bike. Lê belê ev pêşniyar ji Dihak re bû bi sebeb ku ji mêjiyên tezê mêjiye zarokan bide ser birîna xwe. Wî emir da ku her roj mêjiyên dû zarokan bînin, bikin qurbana birînên li ser milên wî ku bibûn wek du malên qelişî û dev vekirî. Bi wî awayî rojê bi mêjiyên dû zarokên nû hatî, ku lên ser milên Dihak dihatin derman kirin. Lê carna zarok ji wê belayê dihatin xelas kirin. Zarokên nedihiştin, redî kirin çiya, lişkeftan de vedeşartin. Her ku diçû çiya bi mirovên reviyayê dijebû. Jiyan di şkeftan de berdewam bû. Ava kanîdar û ber û fêkiyên çiyan têra jiyana wan dikir. Demekî dirêj derbas bû. Lê kulên ser milên Dihak bi hevê nekeliyan. Her ku diçû xerabtir dibûn. Agir ji devê Dihak dibariya. Ders ketibû dilê her kesî. Dayîk û bav ji tirsa ku kengê dê derdora werî zarokên wan xew de diket cavên wan. Tu hêzekî ku tiştekî ji Dihak re bibêje tune bû. Ji tirsa zarokên xwe gelek malbatên berê xwe dabûn çiyayên asî. Lê gel nema êdî di şkeftan hildihat. Kawa Kurdekî hezînvan bû. Zarokên wî jî ji kulên Dihak re bûbûn qurban. Êdî kêr gihabû hestî. Kawa ji tirsa qurbankirina zarokê xwe yê dawî hewal û hogirên xwe yên pêbawer kom kirin û ji wan de behsa zulm û zordayê Dihak kir. Plana kuştina Dihak ji wan re eşkere kir. Her kesî fikir û planên Kawa pejirandin û li benda îşaretê wî man. Kawa gotibû: gava ku ez Dihak bikujim, ez ê herim li ser banî qesra wî agir vexim. Ku we agir dît,
bizanin ku min dihak kuştiye. Kawa ji heval hûgirîn xwe re dest bi çêkirina çekan kir û bi dizî li wan belav kirin. Ji xwe re çakûçekî ku mirov pê hesîn dikute çêkir. Kawa leşkerên dihak hatin ku lawê kawa yê dawî jî bibin. Kawa ji leşkerên re got: Hûn herin, ez ê niha bi destê lawê xwe bigirim û bînim. Ez dixwazim ji bo saxiya padîşahê xwe lawê xwe bi destê xwe bikim qurban û li ber lingên padîşahê xwe deynim. Gava leşkeran ev xeber gihan dihak kêfa wî hat. Şah bû û çavên wî ma lê riya Kawa. Kawa çakûçê xwe kir destê xwe, lawê xwe girt û berê xwe da qesrê. Gava gehaşt ber derî, leşkeran dergeh jê re vekir. Kawa rastîrast berê xwe da şahnîşînî ku text li wergirtî û dihak li ser rûniştî bû. Dihak ji Kawa re got: Tu bêhempî, tu nîşane fêdakar yî, bijî. Kawa piştî gotinên dihak bêtir nêzîkî wî bû. Bi cengê lawê xwe girt û bi li ber piyên wî dirêj kir. Kawa çakûçê xwe bilind kir, lê li şûna ku li ser lawê xwe bide, bi hemû hês û hêla xwe da wişand serê dihak. Taşa serê wî gindirî. Piraniya leşker û xizmetkarên wî gava dîtin ku dihak bi rastî mir, kêfa wan hat û yên mayê ji desthilanîne ketin, teslîm bûn. Kawa bi destê lawê xwe girt û hilkişiya serbanî, qesrî û agirekî kur li wir dara. Dema heval û hûgirên Kawa çav li egir ketin. Wan ji dest pê kir û êrîş anîn ser qesrê. Leşker û hevalbendên dihak yên mayî dil girtin. Yên teslîm nebûn, jî kuştin. Gava gelê li çiyê ji agirê azadiyê dîtin, fêm kirin ku plana Kawa bi ser ketiye. Dihak hate kuştin û dawîya zordariya hat. Wan jî li ser çiyayên agirê azadiyê pêxist. Belê wê êvarî ne tenê li çiyan, lê aliyê welatê agirê hatin darin. Gel ji deverên asî da ket û bi meşaleyan berê xwe da gund û bajarên xwe. Li her aliyên welêt jiyanekî nû û azad dest pê kir. Roja din her kesî xemla xwe girêda û li meydanan govend gerandin û bi xwarinên xweş li seyrangehan civiyan kêf û şahî kirin. Ev roj, roja bîst û yekî Adarê bû. Ji vê roj û bi vir de ye bi taybetî nav Kurdan de ku her sal roja bîst û yekî Adarê wek Newroz, ang û wek cejna yekîdî berxwedan û azadiyê tê pîrozkirin.